مرحبا تماشاوانên me hêja em bi dosyekê taybet li pêşberî we ne weke hûn jî dizanin DBP di 16 mehê de xebatekî da dest pê kirin û gund bi gund tax bi tax bajar bi bajar bi gel rehat gel hevdû û civînên xwe li derxist. Em niha jî li gundê Sêbanê ya Êlihîne û em ê dê tevlî civîna gel bibin û em ê dê di derbarê pêvajoyê de nêrînên gel bigirin. Kerem kin em pirsên xwe bi hev re bipirsin bi hev re guhdarî bikin. Birbirini katlettikleri halk aynı tarihi paylaşıyor. Bunu değiştirme çabası içerisinde. O yüzden biraz yükümüz ağır. Merhaba da. مرحبا سرچاوام خیراتن سرچاونێشێ gelek spas navxêrê debî. De ji bo pêvajoya şitiyê tu çi difikrî? Tu dixwazî bêjî çi? لا تخوازم میجم چی تخوازم بارش چی به تخوازم دهی گیدی نگرین حتی یرو ام زاف گریانه ام بارش تخوازن ام تخوازن کرمانجی می اکونت ویریه دانه جی بلا ورنه ویریه و بلا هر کسی زمانی خو ناز بکه زمانی هر کسی هی ایمتنیه زمانی می هی aslında da ev kabul nakin ام تخوازن کو زمانی می جی بی قبول کرن ام تخوازن کو گرتیگه می هنه برا او جی بینه بردانه و سروکی مراجی سلحاتین باشقان راجی ام تخوازن او جی بدر کevin و گرتیگه هم جی هی اتخوازم ان شاء الله او جی بدر کeve بارش تخوازن ام başka tu tiştik نخوازن yani Biyate divê niha êdî çi pêk bê ji bo aşîtiyê ji bo ku ev pêvajo bigîje serî êdî çi bê kirin? yani çi bekirin gere adım bavêjin gere Dewlet ne wisa? tabii ki gere idi adım bavêje jmara gote barış anîte silaha şewtan hema şuna xoda sekini yani bu seknandinî nabe o kurmancê me jî çiqasê xwe kar bikin ew dibêje ji xwe vav sanêl xwe şawan çûye yani xweşa me neçûye ama ew wisa zanetmiştike em naxwazin yani em dixwazin ku dengê me bibihîse û barişik çê bibe îşallah umuda me heye ew ê çê bibe jî Day tu ji bo pêvajoya aşitiyê dixwazî bêjî çi ji me re? Tu niha pêvajoyê di kî ji astê de dibînî li gor te çawa ye? والله بيجاوي شيء يعني ام في سوريجي ام تخوازن بسوريج شيء باك شكر دارا كردجي وك ملتي الدنيا حميس بلا سربز بن ام كرد كيمي كيجند كي دولتنا ام كرد çok şükür ام دولت مجيه لسوريا دولت ما شيء بلا لعراق دولت ما شيء ولا تركيا دولت ما شيء Niha mesela Kurdan devlet day li gor te? نا ولا بارش بلا بيشي شيء tabii ki barış em birati txwazim peşi biratiya Kurda bla beyek peyda barış ote barış çebe devlet çebe her tiş bağlı barışı Day niha ji bo ku yasayan derxînin qanunan derxînin wisa partî tên gel hevdû dipeyvin siyasetmedar dipeyvin divê diwan qanunan de li gor te çi hebe mînak? İnşallah barış be inşallah ola tiştik xuya nakê Ji bo zimanê Kurdan ji bo çanda Kurdan ji bo nasnameya Kurdan ji bo rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan divê çi bê kirin niha? tabii ki peşi rebere me gele jera ba okin peşi rebere me gele jera ve ok vekin azadiya vi vekin peyda per Kurd tevji azadi bogun gavar rebere me serbest be silhadid başkanı me silhadid başkanı me evji bla were bardani u rebere me tabii ki Kurd Belê dey niha li vir civînekî hat li darxistin. Dema tewan siyasetmedaran di nav xwe de dît, di nav we de wisa bi were peyvîn. Te çi hîs kir yan jî we çi xeberdan mîne ku tu dikarî nekî behsa wan ji me re bikî? موتي وان ديت ميناكو مالي الدنيا تفهمي بو ايمن حقا كيف منات كيف خوش بو زعف كيف خوش بو Ve çi xeberdan mînak? يا تسر بارش ما تخص يعني تقول بارش ان شاء الله كيف ما زعفاتي Dema ji were qal kirin we çi hîs kir? نظام كيف ما Dema ji were gotin mînak em jî dixwazin êdî nasnameya Kurdan bênasîn êdî li Tirkiyeyê Kurd jî bibin hemwelatî we çi hîs kir? ما زعف تشتي خوش يسكر ما قول ان شاء الله يتشي ان شاء الله امجي تشتي صح يستقن والله كيف ما زعفتي بلا قرتي ما ورم برضاني امجي كالدنيا حمي الدنيا حمي بزماني خو مجلبه امجي تخوازم كردن ام بزماني خو مجلبه
Beli dayı gelek spas malatava. Seçmenlerden değilim onun için ha. Yo ben Türk. Merhaba. Merhaba serçava. Serçemneşe gelek spas. Gelo hun ji bo pêvajoya aştiye çi difikirin? Li gor ve niha pêvajo çawa diçe dimeşe? İnşallah qeweta Xwedê pêvajoya me pêş vahire. Pêşî serokatiye xwe peyda Silhedîn Demirtaş. İnşallah em ê bînin deyn paytexta Ankara û bikin başkanê xwe û em ê ew kin wî inşallah qeweta Xwedê û Resûlê Ekrem çareseriya me jî ne em ê wî bînin werin. İnşallah bi izna Xwedê û Resûlê Xweda. Wekî din hûn ji vê pêvajoyê çi dixwazin? Hûn rêberê xwe dixwazin, hûn Selahattin dixwazin. Elê. Em girtiye xwe dixwazin, girtiye me jî wekî xelqê werin berdanê çima siyasetçiyê ne teva dibardin çima ê me nabardin. Çima eko diziyê dike wan dibardin, eko cewkê dike mêrkuştinê dike wan dibardin, çima eko tecavîzê dike dibardin, çima yê me nabardin. Ême tişkî nekirine kî, ême dehwa zimanê xwe dikin, dehwa heqê xwe dikin, ême bernadin. Ême em dibin bila ême ji siyasetçiyê me werin berdanê. İnşallah bi qeweta Xwedê bi qeweta van jina û van genca me wan jî bidin berdanê. Niha Kurd veya dixwazin û niha ji bo ku qanûn jî derkevin hevdîtin pêk tên partî tên gel hevdû li ser vê yekê dipeyivin lê ji bo ku vê pêvajoyê biçe serî divê gel çi bike xelq çi bike? Gelka xel nerûnê. Xel heta şev broj tevş piya be, tev şiyar be. Havêgam ji başkanê me re jî got. Min got kevin ava milletê xwe şiyar ki milletê xwe razanî ji bila şiyar bin. Ji xwe çend hebê ku em şiyarin. Êdnan tev razanê dibe qeşxosa ye. Ama wisa çê nabe gelkam tev jî şiyar bin. Em tev hev û dûra gelkam kevin ava milletê xwe ku razanî jî wan şiyar kin bêjin hay ji me hebin. Qena em girtiye xwe jî berdin, em serokatî berdin, em Silhedînê xwe berdin, qey Silhedîn me heta kin gel wan dirabe. Belê day te got niha min ji başkanê xwe re jî got dema ku tawan siyasetmedaran di nav xwe de dît, di nav gel de dît, dema ku vê pêvajoyê ji we re qal kirin, te çi hîs kir? An jî keyfa gundiyan hat nehat vê pêvajoyê fêm kirin yan na? Em tev jî pêser bilindin. Gava ku çav milletvekiliyê xwe başkanê xwe wan dikevin ez sürekli dilîlînim. Ez jî kêfa nizam ez ê çi bikim. Edim çok şükür têne nava me şiyar dikin êko razay bi qene şiyar dibin. Em yani zaf pê kêf xweş dibin. Em zanît ku dîp em ê pêş veherin yani. Em ê tiştik çareser bikin ji xwe re. Niha miting jî tê day ve di civînê de behsa mitingê jî kir. Ji bo wî mitingê tu dixwazî bêjî çi de ew miting ji bo azadiya fîzîkiya rêberê gelê Kurt Abdullah Öcalan bê li darxistin, ji bo pêvajoyê bê li darxistin. Sürekli ji mitingê me çêbin, evkê me çêbibin, qena ku me xel dengê me sehke. Qena Türkiye dengê me sehke, qena ku zabin em şiyarin, em ne razane. Qegaviva ku em xeber nedin, em sürekli razay bin, em mala xwe bim, îşû karê xwe vabin, ji xwe bêje ji xwe van wisa kiriye yani. Wisa dimînin, em ê jî wisa dewam kirin, ji wan re wisa xweş e. Ama gelkam sürekli mitingê me hebin, em li qada bin, em ne razê. Em sürekli şiyar bin. Em bi milletvekiliyê xwe rabin, bi başkanê xwe rabin, her daim şiyar bin. Belê day gelek spas mala tava. Her hebin serçavê me rahatin ji wir heta vir, o gelek roja û saniye em beklemiş dikin ji we em dixwazin ku werin bamiş. Merhaba. Serçava merhaba. Serçemneşe gelek spas. Niha em li gundekî Batmanê ê li hêne û civînên gel têgirtin. Gel o di derheqê van civînan de hûn dixwazin bêjin çi yanî DBP xebatekî da dest pê kirin armanca vê xebatê çi ye hûn dikarin hinekî ji me re vebêjin. Yani sernavê wek DBP, Partî Mesîya DBP rastî teneyan bêjin civînê me aniha dest pê nekirina. Ev tê piştî got ana vê pêvajoya gotê di sal hatiye dest pê kirin, pêvajoya bê ve girêdaye û her wiha jî ana mîtingê me jî aslında bi vê pêvajoyê hatiye girêdandin. Yani divê nizabera di salê gelek mîting hatine bidarxistin, çalakî hatine bidarxistin, meş hatine bidarxistin. Ji bo vê pêvajoya ana çareserkiriye yani çareserkirina pirsgirêka Kurd û her wiha re em bêjin ji bo serokatiye gela. Serok vê pêvajoyê dest pê kir navbera di sala da ew pêvajo rastî jî hatiye merhelekeka gon bêjin Kurdistanê ne tenê bajarê Tirk û her wiha re diasporê jî ketê gündema vê pêvajoyê de. Yani armanco ana girêdana hatiye vî gundî jî bi vî rengî ye. Wek govê jî got ev gundê aslında Sasona. Sason di nava vê têkoşînê de em bêjin navê wê ne got muhra xwe li vê têkoşînê daye. Xwedî giringiyekî mezin e. Giringekî mezin e.
gund jî bir rengî ye. Çimel gunda çünkü her wiha jî me goya civakaka ki god vê pêvajoyê de hatiye dest pêkirin ke civakaka komînal. Ki gozêdetir jî tê hatiye kirin. Yani ev komînal civakaka komînal go Kurd yani civakaka bi vî rengî ye û her wiha jî dest pêkirin aslında yani komînaltî ki gol Kurd yani gunda hatiye dest pêkirin. Cêwê girtiye jî aslında weta wê jî bi vî rengî ye. Niha em li virin bi meş gundekî wisa bêjin hani gundekî Sason. Ev civîn her wiha berdewam in. Tenê aslında hani li vê Kurdistanê her bajarê Kurdistanê her navçeyê Kurdistanê gundê Kurdistanê ev kartên. Wek gon zanim miting were bidarxistin. Nava vê pêvajoyê de mitingê demê ego hat derbaskirin vê pêvajoyê de ev jî aslında girêdana wê ne ye ne tamam kirin berdewam kirina wa civîna wa çalakiya ye weta wê bivî ne ye em gel dawa dikin bê civak vê pêvajoyê bi gundê xwe re yani bu gelê xwe re parve dikin û her wiha jî em vê nîqaşê dikin. Ew daha zêdetir dîtinama di nav gund û bajaroka di nav gel de ew çi difikirin? Çawa dişopînin vê sürecê? Çawa difikirin û çawa dişopînin yani nêzîkatiya wan bi çawa ye dema ve di nav gundan de dibînin di nav xwe de dibînin nêzîkatiya wan bi çawayê dibe. Yani cudatiya me şeftinîne. Yani em di nav me hatina cema hevdû cudatiya gogozatin cudatî tinîne em keleke hevdûna. Yani germahî elbette hebe yani germahî çima ti ve pêvajoyê bi hevdûra dişopîne. Ve pêvajoyê yani her rengî vê nîqaş tê kirin. Ya ez bawer ji vê pêvajoyê ana hatiye dest pêkirin jê dûr nînin. Takip dikin, işte çapameniyê takip dikin, her wiha jî di nav yani nav rêxistina xwe de vê nîqaşê dikin û her wiha jî bi vî rengî vê pêvajoyê dişopînin. Lê ev şopandin bes tabii ki wek her bajar û her gundan jî yani hem nîqaşê û hem nexoxî serê wa de jî hatê derbas kirin wê jî pirs dikin ki em ji hevdû wê nexoxî û pirsa jî ji hevdû dûr nînin her bajarekê jî ew pirsêne pirsandin û her wiha jî ew nexoxî jî serê gel de hemberî ez bêjim civaka xwe hemberî rêxistina xwe hemberî rêberê xwe aslında ew pirsînîne hemberî em bêjin ê hemberî got ana ev süreç tê meşandin wê ne ya ew nexoxî vî rengê tê pirsandin lê dema pêş ez bawerim hani ev gava got hatiye avêtin merheleyeke got were baş kirin ev gel ê bir rengî ji bo hê baştir bibe bir rengî jî ê dengê xwe û her wiha jî rengê xwe jî bidin vê pêvajoyê. Belê temaşevanên wên hêje em vê hefteyê jî bi boneya civînên gel di gundê Sêbanê ya Êlihê de bûn û em hatin dawiya dosyaya xwe ya taybet heya dosyayekî din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.